شاندەکە پلەبلندە ji Komîteya Peywendiyên Derve kesê li gele Dr. Hêmen Hewramî cîgirê Seroka Perlemanê Kurdistanê civiyan. Dawên pêşhateyên siyasî li Sûriyê bigiştî û bi taybetî rewşa Kurdî gengeşekirin. Doh şandeke pileblind ji Komîteya Peywendiyên Derve yan Cumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi serokatiya Kameran Haco berpirsyarê Komîteya Peywendiyên Derve kesê İbrahim Biro Dr. İsmail Hessav endamên Komîteya Peywendiyên Derve yan Cumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gele Dr. Hêmen Hewramî cîgirê Seroka Perlemanê Kurdistanê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civiyan li barageha wan li Hewlêrê hatin pêşwazî kirin. Di civînê de her du aliyan behsa dawên pêşhateyên siyasî li Sûriyê bigiştî û yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotobêjkirin tekezî li ser parastina mafên gelê Kurd û mafên tevaya pêkhateyan li Sûriyê hate kirin ku pêwîsta nasnameya gelê Kurd li Sûriyê were parastin doza Kurdî li Sûriyê di riya diyalogê re were çareserkirin.